Mijara me ya îro pişîka min e. Na em qala pisîkeke normal nakin, em qala pirtûkek bi navê pişîka min dikin. Pirtûk ji alî Mîkaîlê Reşîd ve hatiye nivîsandin. Kengê sala 1965 de û pirtûk li Êrîwanê hatiye çapkirin. Wê çayê Gasparyan ji bo pirtûkê xêz çêkirine. Pirtûk ji bo zarokan hatiye nivîsandin û çapkirin û wekî ders jî hatiye bikaranîn. Anha çima mijara me ye ji ber ku li Bakur jî ev pirtûk hat çapkirin. Kenanê Nado ewlatînîze kiriye û Weşanxaneyê Nûbiharê çap kiriye. Çend heb? Tam 25,000 heb. Ne hindik e. Di nav pirtûkên Kurdî de belkî heta anha pirtûkê ku 25,000 heb carek hatiye çapkirin tune be. Em qala pirtûkên zarokan dikin. Loma jî girîng e pişîka min û ev 25,000 heb ji bo xwendevanên dibistana navîn yên ku Kurdî hilbijartine tê belavkirin. Nûbiharê li ser pirtûkê wisa gotiye. Dema me di arşîvan de ev kitêb peyda kir ji ber delalî û balkêşiya helbestên di nav de me got lazim e em carekê din îcar bi tîpên latînî çap bikin û li xwendevanên dibistana navîn yên ku dersa Kurdî hilbijartiye belav bikin. Loma jî Nûbiharê ev pirtûk çap kiriye, 25,000 heb çap kiriye bi alîkariya hin kesan û bêpere li dibistanên navîn li xwendekarên ku Kurdî hilbijartine belav dikin. Baş e, Mîkaîlê Reşîd kî ye? Nivîskarê pirtûkê Mîkaîlê Reşîd 1925 de hatiye dinyayê û 1985 de di 60 saliya xwe de miriye. Wî ji bo pirtûkên zarokan gelekî kep daye. Gelek helbestên wî di nav pirtûkên dersên ji bo zarokan de cih girtiye. Tê zanîn ji xwe li Sovyetê li gelek welatan dersên bi Kurdî hebûn, Mîkaîlê Reşîd jî di vî warî de kep daye. Ev pişîka min jî yek ji wan e. Belê pişîka min pirtûkek biçûk e, ji bo zarokan e, ji bo zarokên 3 salî û jê jordetir e. Pêşniyaza me ev e vê pirtûkê peyda bikin û ji bo zarokên xwe bixwînin yan jî bidin xwendin.